Şanderê Neteweyên Yekgirtî bo Sûriyê Staffan de Mistura dibêje wê meha bê meheke pir girîng be ji bo parêzgeha Idlibê û ji bo proseya aştiyê ji bo Sûriyê bi tevahî. Gelo Neteweyên Yekgirtî di vê demê de dikare çi bike ji bo Sûriyê? Ji bo ronîkirina vê pirsê û hin pirsên din ên girêdayî ez niha bi xêrhatina Rêzdar Mistefa Cuma şîrovekarê siyasî dikim ku li welatê Nerwîj dimîne. Dema te baş mamoste, tu dibêjî Neteweyên Yekgirtî di van demên dawî de tiştekî nû heye ji bo Sûriyê? Yanî civînek çêbû li Cinêfê berî demak nêzîk navbera de Mistura û sê dewletên ku nav xwe kirine garantêrên ji bo hundirê Sûriya, Rûsya, Tirkiye, Îran. Civînek çêbû li gel hindek dewletê din û li gel şanda Îtîlafê. Ez bawer im de Mistura hewl dide ku karibe yanî tefahumekî ji nûekî piçekî bilindtir di navbera opozisyonê ew yanî Îtîlafa Sûrî û rejîm de pêk bîne. Tevî ku yanî teqîdat ser rê pir in bi rastî kelem gelek in ya îmkana ku zû tişt bi serî bibe her nîne niha di wez'ê Sûrî de. Wez'ekî ne gelek hatiye ser hev bi rastî. Îro yanî destêwerdanên ji derva di warê berjewandiyê gelek dewletê mezin yanî dihêle wez'ê Sûrê ku çareseriya siyasî hîn jî ta niha jê re yanî ew îmkan nebe bi rastî. Mamoste tu dibêjî yanî tu behsa opozisyonê yanî îtîlafê û rejîma Sûriyê dikî. Tu dibêjî yanî pirsgirêk di navbêna wan her du aliya de ye lê wek tu dibê lê wek te got jî renge ev welatên navnetewî ewana bêhtir welatên derve bêhtir destê wan Sûriyê de heye renge bêhtir top di melaba wan de ye. Belê na ji xwe çîrok yanî gerek bê naskirin ino weke enî navbera îtîlafê û rejîm de ye lakin ne wa ye temamen ji ber ku her du alî jî yanî Sûriya gavekî tene jî nema dikare bavêje bê Îran û Rûsya û îtîlafa Sûrî jî bê Tirkiye û bê gelek dewletê din nikare gavek tene jî bavêje fe ji bo wilo ez dibêjim yanî Weza ne gelek dirust e, ne gelek xweş e, îmkaniya çareseriyak siyasî nîne ji ber ku ev her du alî jî biryara wan ne destê wan de girêdaye bi berjewendiyên gelek dewletên dereva ê ku îro hinek ji wan li hundirê Sûrî ne, hinek ne li hundirê Sûrî ne lakin berjewendiyên wan hene di musteqbelê Sûriyê de dixwazin gavên bê avêtin yanî Gav ne bê hîsabkirin li gor wa berjewendê wa dewletan rastî. Kekê Mistefa em dizanin ji roja sêşemê de kombûn û kombûna giştî ya Neteweyên Yekgirtî li bajarê New Yorkê li vir li Amerîka li dar in heta roja duşemê berdewam dike ew ê nêzîkî 350 kombûn çê bibin li derveyî kombûna giştî yanî daniştina giştî ya Neteweyên Yekgirtî. Tu dibêjî di di van kombûnan de renge lihevhatineke nû bibe ji bo Sûriyê ku berê di Cinêvê û Astana û rêkeftinên berê li dorê Sûriyê de nebûbê? Hêvî ew e bi rastî, yanî em hêvî dikin yanî welatê me Sûriyê û tev Rojavayê Kurdistanê yanî îro di di gelek yanî rewşek nexweş re derbas dibe. Ûngiya mero heye bi rastî her ku îmkaniya tefahumat ne hebe li New York yanî bi hebûn û amadekirina yanî gelek cîhatên dewlî mezin hemû lê hazir ne yanî qest jî yanî ew berpirsên mezin wek serok wek serekên hikûmetan îro li wir in. Hêvî ew e bi rastî ku karibin bikin tefahumekê. Tevî ku ez nizanim ez wilo tê digihim yanî teqîdatê wed'ê Sûrî pir in li dereca ku hinek wext lazim e. Heta ku danûstandin gelek çêbibe dikaribin di warne de bikin hinek tefahumatan lakin li ser erdê zû bi kar nayê anîn. Wek tu zanî meselen Cinêfa yek salê 2012 ta rojî îro yanî her îtîlaf û em jî wan dibêjin em dibêjin ewa biryar û ew tiştê ku li wê lê pêk hat çêtir bû ji bo wet'ê Sûriyê ku bigine çareserîk siyasî lakin nayê meşandin ne rejîm qebûl dike îro tevlihevî hinek heye hinek tevlihevî girîng hene bi rastî hîştê ku wet'ê Sûriyê ne bi hinek civîn zû bi serî bibe ez bawer im hinek Wey, Kekê Mistefa em dizanin behsa Idlibê dibe çi ji aliyê navxweyî de û çi ji aliyê navnetewî jî behsa parêzgeha Idlibê dibe wekû ku ew wê çareseriye ji bo tevahiya Sûriyê bîne. Tu dibêjî. Bi rastî Idlib girîngiya wê ta wê astê ye ku eger çareser bibe rewşa Idlibê wê çareserî ji bo hemî Sûriyê bibe lê tu dibêjî piştî çareserkirina Idlibê hîn jî renge pirsgirêkên din derkevin holê li dor Sûriyê. Kekê Saleh pirsgirêk wê pir bine ez ne bawerim yanî heku li Idlibê bikin çareserîkî û ewa bê yanî ferekirin li hundirê Sûriyê hemûyî ku pê bigînê çareserîkê ez ne bawerim. Ez bawerim esasen ku wez'ê Idlib zû bi zû bi serî nabe. Eva îtîfaqek navbêna Tirkan û Rûsa bû. Yanî herêmeke bê çek dixwazin çê bikin, hinek selametî lê hebe. Tirk dibêjin yanî ev çekdarên tundrew wê ewa wek xwe berbîne û çîroka şer rejîm carekî dî 6000 kesê ji dêrê dibe wê dê ji bo şer. Ji bo çi? Yanî 32 rêxistinên Iraqî û xeyrî Iraqî carekî dîn wan dibin li dora Idlibê datînin. Yanî ez bawer im wed'ê Idlibê ne bi îtîfaqekî navbênê Rûsa û Tirka de wê çareser bibe. Emrîkî hene. Emrîkî îro li şerqê Firat in. Emrîkî heta Mûmicê ne, nêzîkî wê ne. Emrîkî dewra wan esasî ye. Bê tefahumek Emrîka re ebeden wed'ê Sûrî çareser nabe bi rastî û ne wed'ê Idlib jî. Tu dibêjî wê Emerîkî li herêmê bimînin û ji Sûriyê dernakevin ji ber gelek nerînên ciyawaz di vê derbarê de derketin holê û em bi taybetî helwesta Tirkiyê di vê derbarê de dizanin. Tu tu dibêjî wê Tirkiye fişarê bike ta wê asta ku Emerîkiyan ji rojhilata Çemê Feratê derxin? Na ez ne bawerim Emrîkî ne bawerim yanî gor yanî em em lê binere wek wek berjewendiyê wan e stratejî li herêma navîn çi li Rojava be çi li Başûr be û derê dî jî hebûna Emrîka hebûnekî sereke ye ji bo çareseriyên siyasî ji bo pêvajoya siyasî di herêma navî de. Ne mumkîn e Emrîkî derkevin, Emrîkî carinan yek da wek rageyandinan dibêjin yanî no ji bo ku hinek planên malî, aborî tiştine dî bi serî bikin. Lakin Emrîkî hebûna wan tiştekî gelek baş e, ji bo Kurda jî baş e, ji bo çareseriya musteqbelî ji wed'ê Sûrî re. Taliyat lê Yanî di dewletên îro muhim in, girîng in, dewra xeyrî wa jî heye lakin ev Amerîka û Rûsya tefahumekî ji bingehê çareserên siyasî wed'ê Sûrî re he ku ew tefahum çê nebe îmkan nîne ne li Idlib û ne li derekî dî jî ku yanî ti çareserî çê bibin. Hebûna Amerîkî Amerîka yanî di gor nêrîna min bikêmanî li demeke dirêj dimîne. Kekê Mistefa diyar e her ku çareseriya Sûriyê yan jî proseya çareseriyê li Sûriyê digihe xalekê ku nêzîkî pelên xwe yê dawî bibe li alîkî din alozî derdikeve holê û di demên dawî de jî navbêna Îsraîlê û rejîma Sûriyê de derkete holê ku niha Rûsya dibêje ew ê sîstema S-300 bidin berevaniya Sûriyê ku ew renge bibe cihê nakokiyên tundtir di navbêna Sûriyê û Îsraîlê de. Tu dibêjî ev pêşketineke nû ye di şerê navxweyî yê Sûriyê de? Belê, ekîd yanî Îsraîl yanî ez wan dibînim yanî Îsraîl berjewendiyê wê jî hene ji ber dewletekî cîranê Sûriyê ye. Îro wek nêrînên Îsraîl, dijminên Îsraîl pir bûne li hundirê Sûriyê wek Îran û wek van rêxistinên tundrew û ev ê ku ji Pakistan û ji Efxanistan û ji Iraq û ji dere hatine ev ne hemû li ber çavê Îsraîl ev wek dijmin tên naskirin bi rastî. Îran vana bi kar tîne. Îran dewrek gelekî xerab û xetîr dilîzê di herêma navî de çi bi nisbetî Sûriyê be, bi nisbetî Iraq be, Yemen be, heta Lîbya û Sûdan û li gelek cihê dîn yanî bi rastî ez wa dibînim yanî ev jî wek kelemekî nû ye dikeve hundirê bi pirsgirêka Sûriyê hinekî zêdetir dike wê pirsgirêka hanê ji bo wilo jî yanî ez wa dibînim bi rastî wed'ê Sûrî dirêj e yanî ji bo ku her ku bikin çareserîkê bi rastî wed'ekî li hevketê ye ne zelal e hetanî niha jî. Belê şîrovekarê siyasî Mustafa Cuma tu ji welatê Nerwîj bi riya Skype me re bûy gelek spas.